Silav û rêz. Ez ji gelê cîhanê re yaxsa ji gelê Kurd taybet re sersaxê dixwazim. Her kesekî ku hîro ev tekoşîna, ev berxwedana û naskirina Salih Mislim bi me re pareve dikin, ez ji wan re dibêjim hûn cê kêfxweşiyê ne, cê şehnazê ne. Salih Mislim belkî nêzî 18 sal bû ji malbata xwe, nav malbata xwe derketibû û çi li derva Ewropa bû, belkî li wê derê jî nêvê wî Di lîsteyê sor de bû hatibû belakirin. Careke hate girtin, li Sûriyê gelek caran kete hepsê, li Rojava belkî careke dîn navê wî di lîsteya sor de bû. Ev jî bi destê Erdogan bû. Min ha berî çend deqan got. Min got Salih Mislim jî û ez jî em wekû malbatê şehîdan em ji Erdogan mestir in. Ji ber Erdogan tiştên ku dike micrimê herbê ye. Hîro ne însaniyetiya wî bê ûjdan û bê damîriya wî tê xuyakirin. Di rojiya Remezanê de heger dibêje ez misilman im, misilmanê rast em in. Ti misilmantî li der dora Erdogan û hikûmeta wî tune ne. Me ne serê kesî jê kir, me ne kes komkujî pêk anîn, me ne kes ji welatê wî derxist. Me ne hestê zarokên xwe kirine qutyan û dane dest dê û bavan û me ne cinaze ji şehîdligan derxistin û me ne xerabe kirin. Ji bo vê em ne poşman in. Em ne poşman in heger malbat em yek û yek di riya şehadetê de ne. Heger em gişkî jî şehîd bikevin ez e careke dîn bibêjim. Di tirba xwe de ez e bibêjim ez e sozê xwe nû bikim. Di tirba xwe de ez e bibêjim ez e vê berxwedana ku me soz dayî şehîdan em e berdewam bikin. Min di bin darbesta Şehîd Şervan de min tiliyên azadiyê rakirin, min got em soz didin ku em e ser bikevin. Ez e careke dîn di bin darbesta Salih Mislim de jî bavê Şehîd Şervan, hevalê riya min, hevalê qedera min, hevalê tekoşîna min, hevalê berxwedana min ku em jiyana hev azad, jiyaneke nû ku me bi hevdi re me derbas kir ser wî esasî ez e sozê xwe nû bikim. Belkî ez ne siyasetmedarek im ema li ber destê Salih Mislim belkî hilma siyasetê ji min were. Ez ê riya wî bişopînim. Careke dîn taybet ji bo parlamenterê me çi li Bakur dibin çi li Ewropa dibin heger hûn dipirsin ji bo min ez tême çavê we quweta min heye hîn. Heger Xwedê min nekujê Erdogan nikane ferza min çêbike. Heger Xwedê min nekujê Erdogan min ji vî welatî nikane derxe. Ez vî sozî didim. Ez ji we re jî dibêjim qe xeman mexwin. Heta ez heme em e bi hevdu re vê rê temam kine. Ji ber em hevdu temam dikin. Belkî bi sedan parlamenterê siyasetmedar ê li Bakur heta niha di doza Kobanê de bi dehsalan hukm xwarine. Ez wan re jî dibêm ez we silav dikim û şehadeta Salih Mislim ez we re dibêm serê we sax be. Qet xeman mexwin. Em bimînin em ê bi hevdi re vê dozê temam kin. Em ê bi hevdi re vê berxwedanê, vê tekoşînê em ê temam kir. Na ku em mirin jî zarokê me hene. Eskerê me ne zarokê me. Çawa cara yekemîn di tarîxê de zarokê me bûne eskerê me, bûne parastina me. Pişta me van qewîn e, serê me van bilind e. Ez careke dîn dibêm. Serê we sax be. Her kesekî ku hîro ji bo Salih Mislim xemgîn e bira serê we bilind be. Ez we silav dikim bi dil û can û hemêz dikim tême çavê we ez bêjim berxwedan jiyan e em ê bi hevdira vê dozê temam bikin.